Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd, ez ê xelka îro ya hevpevîna Arkê ji we re pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser encamên hilbijartinê şaredariyan li herêma Efrînê, her wiha guhertina rêbazên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê û bandora wê li ser penaberiya xelkê Rojavayê Kurdistanê ji bo dervayî welat. Mêvanê min yê îro Mamosta Newaf Reşîd, endamê Serkirdayetiya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriye. Mamosta tu bi xêr hatin. Xêrdar be, spas ji bo te û ji bo temaşevanên te. Silav birêz. Hûn wekû enekesê we encamên hilbijartinên şaredariyên li Efrînê we çawa xwendin? Wala hilbijartinê şaredariyê li Efrînê û ji bilî Efrînê ji hemî derê Rojavayê Kurdistan wek helwest ê me em dibînin ji xwe ne di cihê xwe de, çêbûna wan ne di cihê xwe de, di wextekî de yek layek terefek bi hilbijartinê radibe, hewbeşî tê de tune hemî quwê siyasî. A dinê Belê bes vê carê du alî bû ne yek alî bû. Penaberî heye. A du alî ez dibînim ji xwe wek me helwesta me me dît ne di cihê xwe de ye. Ev biraderana Hizbulwehdê wek Partiya Hizbulwehdê Partiya Wehdê a da navbera di kevana xwe dê xuyanîkirin yekîtî. Yanî ewana wek qenaetê xwe, wek baweriyê xwe bi alîkarî û muşareketê de kirin. Mixabin şiklê wê, şêweya wê wek şêweyê hilbijartinê beriya anha bûn ê di wextê rejîmê de bûn jî. Mumkin e anha ew bibêjin ewana hîna me tu helwesta wan nedîtiye, me tu daxuyaniyê Partiya Wehdê nedîtine wê çi bibêjin. Bes ê me wek dîtina me, wek nerîna me em dizanin wextê terefek, layek hilbijartinê bike dibîne ya divê wek wan bê ya ne wek wa bê. Yanî hûn wek wane kesê we dizanî encam wê ev encam bin wê hemû kesê ku derketî ji tev demê û PYD'ê bin? Miteweqe bû. Li ba me miteweqe e. Wek çawa anha di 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 kantona Cezîrê de jî û beriya anha jî di hemû kesê desthilat de divê yan yan ji tev demê bê ya divê bê helwest bê wek tev demê bê, helwesta wê wek helwesta tev demê bê. Belê. Niha Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê li Wehdê helwesta wê wek ya tev demê bû? Ew ê xwedî wek me ser ragihandina gotinê biradera dîtin, didîtin wek erkê xwe wê herin berevaniyê û meselak xedemiye û meselak karekî wiha wê bikin. Wek hat xwestin, wek hat gotin, wek em dizanin jî hinek qaîdak wan heye û zêdeyî nûnerê wan jî birêz Mehmûd Mihemed berî rokî du roja pêşiya hilbijartinê got, Biraderên min û hevalên me em nabêjin bi hezaran e bes bi sedan in. Yanî bi seda kesê pospor in, kesê teknokrat in û wê alîkar bin di van hilbijartina de û ji ber vê yekê jî em derbas dibin ji bo em xizmeta xelkê xwe bikin. Belê. Hinek kesayetiyên Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê Yekîtî dibêjin binpêkirin di di hilbijartina de çêbûne. Hîn wekû ene kesê hûn dibînin ev ev binpêkirin hene yan na? Ême em dibînin. Yan jî her her partiyek ku wekû rêjeya wê. Ême ji bo em em me tu me tu lêkolîn tê de nekiriye bes tiştin hene miteweqe ev wek tiştê şêweya ku pê bûye û a beriya anha dibe û a siyaseta ku tev demê dike û peye de ji destpêkê dikir û dû wên de Encûmenî Xerbî Kurdistan û anha tevdem dike miteweqe e. Miteweqe e ku tu encam dihat xwendin. Îna hedê me tu karîbû bibêjê wê wek van bin ya belkî hinkî. Li devera Efrînê 31 şaredarî hene. Her şaredariyek du hevserokê wê hene. Belê. Hatin hilbijartin. Ji ber çi PYD û TEV-DEM'ê heta ku nîv şaredar, serokatiya nîv şaredariyê jî neda li Wehdê? Nedanê de ê min ez dibêjim. Wek xwendina min, wek ez dizanim tev demê evaya hinek hêvî li ba min çêdike. Hinek hêvî li ba min çêdike. Ez nizanim heta kîja dereceyê hêviyê min wê di cihê xwe de bin yan na. Belkî ev kesê xwe kandî kiribûn, kandî kiribûn di şaredariya Efrînê de didîtin wê nikaribin wek wan bin, wek siyaseta wan bin, wek siyaseta wan bimeşînin, nikarîbûn ji ber vê yekê heger rast tiştê wiha tê de çêbûne, tiştkî nerastî tê de çêbûye, tiştkî wek bi erebî dibêjin xerqek di întîxabata de di hilbijartinê de çêbûye, wê ev sedema sereke wê ev bê û evaya hinek hêvî çêdike ku wê baştir bê wextê ku ji ber tev demê siyaseta tev demê Divê yek wek wê bê, wek wê bibêjê, serê xwe bihejînê ji her tiştê re û ne xwedî helwest bê. Belê. Beriya niha jî partiyekê ENKS, Partiya Demokrata Pêşverû a Kurd li Sûriyê, dikare bêjin alîkar bû bi tev demê re PYD'ê re ta ku rêkeftin jî hebû û kete nav YPG'ê de hinek leşkerên wê çêbûn li tenişt YPG'ê jî şer kir lê ewan jî xwe ji PYD'ê û tev demê dûr xist. Nêrîna te wê Partiya li Wehdê jî xwe piştî va hilbijartina dûr bixe? Walla ez dibêjim wextê ku ji xwe te behsa biraderê me yî pêşvero kir, zêdeyî carekî birêz Hemîd Derwîş gotiye, ê me em çûbûn ku em hevbeşiyê bikin, bes mixabin ewan nikarîbû hevbeşiyê bike, zihniya hevbeşiyê li ba wan tune bû, me ji ber vê yekê em kişiyan. Ev biraderana Wê heta kîja deverê wê mamoste Şêx Alî wê karibê wek birêz Hemîd Hecderwêş bike wê vekişê ya partiya wî wê vekişê ji vî karê hanê nekişê ewaya dimînê taybetmendiya wan taybetmendiya wan bes ez dibêjim wexta ku rast Rast we çitkî wiha hebe û ji destpêkê de nikarin şeraketiyê bikin, ez dibêjim ê ku ji nîvê rê jî vegerê wê baştir bê, wê ji wan re çêtir bê. Ji ber biraderên Partiya Wehdê hevalên me bûn, welatparêz di nav wan de pir henin, kesên kurdewarî li ba wan, erkê kurdewariyê li ba wan bilind e. Ez dibêjim wê qebûl nekin ser xwe bimînin hamişê ye. Tu dibêjî eger nîvê rê vegerin baş e. Eger ji Partiya Wehdê we hîn wek ENKSê we ji ENKSê derxist. Eger vegerin hînê car dî tevlî ENKSê bikin yan na? Wela biryara vegera wan û nevegera wan ne ez xwediyê biryarê me. Bes ez dibêjim wexta ku destpêka wê jî Karîbûn wê çaxê ne partî tev gunehkar bû, ne endamê vê partiyê tev gunehkar bû. Ma wê çaxê ewan wek van biraderê dî ewan ti helwest dernexist, ewan ma misir ser re'ya xwe, ser gotina xwe, ewan wê çaxê icraek bikira belkî partiya wa jî ji hev dû neketa. Ew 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 wan zirar dît. Van biradera zirar dît di wê emeliya întixabî de a ku newefadarîk tê de çêbû û em hîna misir in ser wê newefadariyê, newefadarî çêbûye. Yanî sîqet û bawerî hinkî pê nema. Îro roj dimînê ji vê encûmenê re, dimînê ji meclisê re, dimînê ji desteya serokatiyê re, dimînê ji emanê re ewaya çi biryarê bidin bide. Bes a li ba wan ew a muhim li ba wan e. Ew ê karibin ew wek serkirdayetiya partiya li wehdê wê karibin hevalê xwe û layingerê xwe qane bikin in wela em vê neqlê em ê derfetek dî bidin xwe. Wê karibin qane bikin ya wê nikaribin ya wê hejandinek dîl wa bikeve ya wê biryarek bi tevayî bistînin û karibin bi tena xwe. Encamên van hilbijartinan li ser penaberiya xelkê wê kêm bike yan jî wê zêde bike? Nerîna ENKSê. Nerîna ENKSê tev demê li herêma Efrînê. Tev demê herêma Efrînê û li xeyrî deverê Efrînê. Madam yeklaye, yekteref e, siyaset tekane ye, Wê penaberî zêde bibe wê ne kêm bibe. Ne cihê rehetiya xelkê ye. Belkî anha Partiya Wehdê çend. Şaredarî bi dest wan ketane hinekî biba ciyê sekna xelkê eleqel nisbakî ji rêjeyek welew piçûk jî ba. Bes anha xelk roj bi roj hêviyê wan namînin. Ev jî yek ji derçûna hêviya bû. Umîdê xelkê derçûn. No hetanî ev partiya xwe dike û dîfaa siyaseta wê dike û birêz Şêx Alî zêdeyî carekî li ser ragihandinê berevanî di ber siyaseta TEV-DEMê kiriye û gotiye tiştekî baş e wî qebûl nekir. Wî qebûl nekir. Ka çawa wê yekî dî qebûl ke wê min qebûl bike got ez ne razî me ji siyaseta wê ne. Belê ji ber çi qebûl nake? Û yê wekû Şêx Alî meselen wekû wek tu niha dibêje li ser berevanî siyaseta TEV-DEMê de jî kiriye. Yê min ez dibêjim ji xwe mesela qebûl neqebûlkirina wê bêhtir wê girêdayî bê bi kesatî ne bi siyaseta partiyê bi kesê ku xwe kandî kirine. Belkî ew kesana ez nizanim ez ne gelkî mutela im ser bes ez dibêjim wê bêhtir bi wa ve girêdayî bê ew kesana wê nikaribin tebeiyetê bikin wê nikaribin serê xwe bihejînin ji hemû tiştê wan re û mumkin heye bibê sibî cê serêşayiyê li ba wan. Cihê talî na bela dernekevê çêtir e. Û ev siyaseta tevdemê wazeh e di hemû derî de me dîtiye. Wazeh e divê tu wek wan bibêjî. Divê tu wek wan bifikirî. Divê tu wek wan hemû tiştê te wek wan bê. Dibêjim belkî ev yek ji sebebê reîsî bû. Welle mana xwe heger ne ew bê û heger rastî Çitkî şêweyek demokratî çê bûbin mana xwe kesî tu qaîda Partiya Wehdê nemayê di Efrînê de û vaya li ba min ez dibêjim. Belê hîn wekû ENKSê wek berê gotibû çi şer'iyeta va hilbijartinan nîne, hûn tê de beşdar nabin û hilbijartin ne şer'î ne. Gelo ev hilbijartin di navbera du partiya de bû we digot her du partî nêzîkî yek in. Ji ber ji ber çi nerîna we Hîn wekû hîn dibêjin demokrasiyet nebû di va hilbijartinê ku ne şer'î ne jî. Ez dibêjim girêdayê bêhtir bi eqliyê bi zihniyê ye. Ne bi zihniya nizama Hizba Beis, Hizba Beis qewaim çêdikirin, qewaimên zil pê re çêdikirin. Yanî mixabin Evan biradera karîban eynî qewaimê zilcixuyayî vê jî qebûl nakin yanî. Ême teweqea me de me digot gerek wa bikin şirîkê xwe eleqel hinekî ji bo wecihekî baş bidine dinyayê û xelkê û koma navdewletî û va parti va layek dî heye terefekî dî heye. Xuyayî Ew jî berjewendiyê wan û mesalihê wan pêk nayên û nexwestin vê na bikin. Belê mamosta min bên ser mijara guhertina rêbazên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê belê piştî vê navberê. Belê temaşevanên hêja navbir e ku em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja em car dîn mêvanê xwe mamosta Newaf Reşîd endamê serkirdatiya Partiya Yekîtî Kurd li Sûriya vedigerin. Mamosta Car dî tu bi xêr hati. Li ser guhertina van rêbazên xwendinê li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PYD'ê ve ev rêbazên nuh li ser fikr û felsefeya Rêberê PKK'ê Abdullah Ocalan hîn wekû ENKS'ê vê gavê çawa dixwînin? Bi rastî ev ya tiştekî zor xirab e yanî ne tiştekî li gorî demê ye, li gorî wextê ye. Di wextê ku dinyayê û koma navdewletî meseleyê îdeolojî ji xwendinê derxistine, hetanî rejîma Beşar el Esed berî çendê sala hingî rexne hatin ser îdeolojiya Hafiz Esed ji menahijê xwe derxist ji bo karibê eleqel hinekî nêzîkî xelkê bê. Îro roj tesewira me de, di qenaetê me de, wek nerînê me ev Çiştek din e. Çiştek din e ji bo ji bo xelk. Derkevin, xelk penaber bibin. Ji ber sibî wê xelkê qebûl nekin, xelkê nerazî bin, zarwê wan herin felsefa Berêz Abdullah Ocalan bixwînin. Evaya ne tiştekî ne li gorî wextê ye. Evaya mixabin yanî mixabin xirabûnek dî ye di nerîna me de. Tiştekî dî xirab e hem rola xwe û tesîra xwe li ser xwendinê dike û hem jî wê li ser penaberiyê bike. Xelkê hetanî wê bibêjin em zaroyê xwe naşînin medresa, bela zaroyê me neçine qutabxana û bela vê felsefê nexwînin. Çawa carek dî felsefa felsefa şexsekî kesayetekî rêza me jê re yanî felsefa wî bela ji wî û partiya wî re bê. Bes nabê tu têxê menahicê medresa de û tu ferz bikê ser xelkê Û hemî kes hene di medaresa de û hemî rengê xelkê û. Neynawa ji ber çi ferz dike li ser xelkê? Ji ber çi vê felsefê û vê van vê vê rêbaziyê ferz dike? Wila zihnîk xirab e. Ez karim nikarim tişkî tefsîrê bidim ji ji xeyrî ku zihniya teferudê ye, zihniya xirab e, zihniya hinek muberrirata didê valebûna xelk ji bo derkevê esbaba sedema ji xelkê tewfîr dike ji bo xelk Kurdistanê vale bikin. Wa vaya çiştkî gelkî xerab e yanî çiştkî xerab e û tê xuyanîkirin û encamê wê li ser erdê xuya dike roj bi roj weke tecnîda îcbarî û wê jê xirabtir jî sibî derkevê û nerînê me de wê sibî belkî tesîra xwe rola xwe bêhtir bê ji ber Miletê me ku wek Kurdê Sûrî û Kurdistana Sûriya rêjeya herî bilind di dewletê derdora xwe de di deverê Kurdî de ê ku rêjeya xwendinê bû. Xwendin li ba xelkê me, miletê me yek nikarîbû xwe xwedî bike, zaroyê xwe dixist medresê de ser hesabê nanê xwe, li ser hesabê çeka xwe, ser hesabê jiyana xwe ya rojane. Digot bela zaroyê min fêrî xwendinê bibê, bera fêrî bibê, bera zane bibê. Anha wê vê jî li ber xelkê me bigirin. Bi rastî vaya tiştekî gelkî xirab e û ez hêvîdar im ev biraderana kesê ku hîna hinek eleqel yanî hinek erkê netewî li ba wan bê hinkî vegerin û lêvegerekî li van siyasetê xwe bikin. Hîn wekû ENKS hîn dikarin çi bike heta ku ev biryar bên rawestandin? Wela ême wek ENKSê berê jî me gotiye û hetanî anha ji destpêkê jî ême biryara me bêhtir em siyasî ye û em karê me siyasî ye. Ême wek ser ragihandinê em nerazîbûna xwe didin xuyanîkirin û em ji xelkê re dibêjin û em ji wan re jî dengê xwe digihînin wan jî. Hûn çi dikarin hûn çi dikarin ji xelkê re bikin li ser erdê ku vê biryar Hinekî bê rawestandin. Wela ser erdê anha em hewl didin. Ana meselen îro roj muhawelak heye Komîta Peywendiyê Derve a ENKSê îro li Stenbolê ye. Hewldan berî çendakî Desteya Serokatiyê hatin vir cenabê Serok dîtin, hinek kesên dî dîtin. Em ê hewl bidin ku em vê siyasetê ji xelkê re bidin xuyanîkirin û em karibin di wechê wê de bisekinin bi rengekî aştiyane û em karibin ewan jî bihêlin teracuekî bikin, vegerekî bikin û ber wê re jî em karibin ev Kesê dostê me û kesê nêzîkî me hinek miqawematê heyatê ji xelkê me re tewfîr bikin. Yek ji wana meselê îxasê derbas bê ji bo xelk karibê li ser erdê bimînê û ev zêdeyî vêna çiştikî anha li ber çav ba me tune. Em nikarin bibêjin wela em ê jî herin medresakî li kêleka wan vekin. Ev îmkanî tune ye em bibêjin ev ê. Gerek ev jî heba medrese li kêlek em nikarin. Û me jî ji destpêkê de gotiye em naxwazin herin şerê birakujiyê ji bo van meselê wiha. Bes em hêvîdar in ev biraderana lê vegerekî bikin, vegerin li van siyasetê xwe, siyasetek çewt e, zirarê digihînê digihînê Kurd û Kurdistanê, digihînê erdê, digihînê xelkê, digihînê kesaya û digihînê erda Kurdistanê. Hem erd vala dibe, hom tesîrê li xelkê jî dike û nefsiya xelkê û xelkê. Belê. Belê mamoste niha li bajarê Qamişlo tevdem wê dibistanekî vekî û rejîm jî dibistanekî vedike. Her du dibiistan di tanişt yek de yek li taxekî Kurda û ya dijî li taxa Ereba yek jî sîstema PYD û ya dijî sîstema rejîma Sûriyê. Hîn wekû ENKSê kîjan sîstem ji bo we baş e? Ji bo xwendevanên Kurd baş e? Wela ême mixabin yanî her du weke hev in. Belê. Her du her du jî eynê wê ne û eynê siyasetê ye. Ev ya bi rengê xwe ye û ev jî bi rengê xwe ye. Her du jî desthilat in. Her du jî desthilat in. Ême ez dibêjim ew îmkaniya hanê wê tune bê her yekê wê mecbûr bibê herê medresa taxa xwe de di gereka xwe de wê herê wê medresê ew medrese li kî deverê bê wê herê wê medresê û wê ev bê. Bes mixab eva ye cihê esefê ye, cihê mixabiniyê ye yanî gerek ne wiha ba. Belê ji bo xwendevanê kurd kîjan baş e? Wele ji bo xwendevanê kurd ême ez dibêjim ê kurd wê rehetiya xwe bêhtir li ser sîstema ku beriya anha mezin bûye, sîstema rejîmê ser mezin bûye, xwendiye qonaxek baş xwendiye gihayî wê xwendinê wê çêtir bê. Hem ez dibêjim. Wek kesek min mamostayî jî kiriye ser 15 sala, hinek miheniyet, hinek muesesatî, hinek taqimê tedrîsî ez dibêjim wê bêhtir hebê li ba nîzamê hetanî anha wê çêtir bê ji a mumkin e ev jî dimîne ji xelkê re xeyara xelkê ye bes wek kesekî ez bêjim wê bêhtir Belê mamosta niha li Qamişlo gelek dibistanên ehlî hene yê taybet hene ew dibistan jî wê li ser Minhacê li ser sîstema rejîma Esed bin û niha gelek xwendevanên Kurdên Rojavayê Kurdistanê xelkê Qamişlo jî gelek malbat hene zarokê xwe di wan dibistanan de tomar kirine heta ku rêjeya hindek polên xwendinê gehiştiye 45 xwendevanî ku beriya beriya niha jî tenê 25 xwendevan bûn. Belê hûn wekû ENKSê hûn vê yekê çawa dixwînin wê Hûn ê bikarin tiştekî ji van xwendevanan re bikin ji li ji dervayî Rojavayê Kurdistanê? Mamoste ême ji xwe te anha got eva ev xelke ku diçê berê xwe didê ê taybet qutabxanê taybet evaya jî girêdayî ye ji ber ku ê ku girêdayî ne bi her du desthilata ve Xelk bêhêvî bûne ji wan. Hinek fewda heye tê de, hinek baş li guhdan tune li zaroka û tulaba. Xelkê wê pera bidin û bijin ji bo zarokê xwe bidin xwendin. Ev ême ji aliyê ême ji aliyê me Rojavayê Kurdistanê xwezî em karibin em hewl bidin. Wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî em karibin bi heger derfet hebe wê ew jî wê derfet tune bê ji ber ku terxîs wê wergirtina heta ev terxîsê wê bê wergirtin ji aliyê her du desthilat e û her du desthilat jî wê nedine ENKSê ji ber ku ême wek ENKSê em tu terxîsê jê nawergirin. Em anha hewl didin kesê me yê hatine Kurdistana Başûr. Wek zanko berî du roja ser ragihandinê jî û li cem we jî belkî derket. Anha em danûstandinê bi rêxrawên sivîl dikin wek Aspark em karibin rêjeyek ji nisbakî ji xwe ciwanê xwe xortê xwe em derbas bikin ji bo hema karibin bisekinin ji ber nisbak gelkî bilind ji xelkê me ji bo xwendinê. Derdikeve ji dervî welat belkî bisekinê û bê anha hewldanek bi vê rengî heye. Hewldan heye li layê hetanî hikûmeta herêmê jî belkî îsal nisbak ji telebê me qebûl bibin di camiatê wan de. Îmkanî li ser erdê wek desthilat em ne desthilat in. Heta kîja deverê ez nikarim bibêjim wê wek Encûmenê Niştîmanî Kurdî wê karibê li ser erdê bike emir waqe û arîkar bê bi xelkê re. Wek arîkarî jî dibê û arîkariya tenhayî bi xelkê re dibê bes wek medrese û qutabxane vebê bi navê her kesê ez dibêjim wê zor bê ji ber wê terxîs gerekî terxîs bê û terxîs jî Em nawergirin ji. Belê mamosta, tevdem dibêje ENKSê û serkirdeyên ENKSê beriya niha jî zarokê xwe dişandin dibistanên rejîma Esed. Dibêjin ji ber çi li ser yê rejîmê ne çi astengî li cem wan tune bû, ji ber çi li ser dibistanên me ewqas têne deng û ewqas va axaftina dikin. Wala ji xwe ev ê bibêjin ev ya zihnî gelkî xerab e. Bibêjin çima te te rejîm qebûl dikir tu çima min qebûl nakê û ez jî wek rejîmê me ev ya gelkî xerab e. Ez ê jêr bibêjim tu birayê min î û ev ya dijminê min e. Dijminê min xerabî min dikir û emir waqe bû tu la hewle Te mecal mir tune bû. Min zêdeyî carekî bi xwepêşindan û muzahirat û dijayetî ji vê rejîmê re dikir ji bo siyaseta wê ya tenhayî û yekane min dikir. Îro roj tu bibêjê çima te awê qebûl çima te a min qebûl nake ez jî jêr bibêjim çima tu jî ibretê nagirê çir tu şeraketiyê nakê û çira tu birayê xwe nakê şirîkê xwe û tu bi hev re vê erdê Ava nakê û tu xelkê xwe nasekinînê û tu muqewematê heyatê ji xelkê xwe re tewfîr nakê û tu medarisa ji xelkê re tewfîr nakê û tu xelkê pospor naynê. Medarisa yek ji sedemên ku xelk berê xelkê diçê qutabê qutabxanê taybet ji ber ku kesê pispor di van qutabxanê tevdemê û rejîmê de nemaye. Ji ber vê yekê xelk jî hêviyê xelkê mane wê derkevin zaroyê wa wê bên Wextekî bibûrîn wê tadî derkevin ne xwendevan wê derkevin ummî wê derkevin. Na bila yek îmkaniya wî hebê perê xwe bide ji bo xatirê herê cem xelkê. Ev wextê ku vê vê muqarena hanê bi erebî dibêje vê muqarenê dike va ji xwe eqlî gelkî xerab e. Çima tu a rejîmê çima tu a min qebûl nake. Çareserî çi ye? Welleh çareserî. Hevbeşî ye, şirîkatî ye. Belê. Yanî hîn hîn jî wek ku ene kesî jî hîn jî dixwazin rêbazekî li gor fikrek û îdeolojiyekî danin. Eme ne wek îdeolojî, eme ne îdeolojî, eme em em hez dikin bi eqlîk muessesatî tiştê ku xerabiyê ku rejîmê bi me kirine em istinsax nekin, em nevegerînin carek dî em nefsa wê karî nekin. Xelkê îdeolojiya Hafiz Esed dixwend îro îdeolojiya fikr û ramanê Abdullah Ocalan bixwînê. Em em dixwazin ne ev bê, em dixwazin xwendin tiştekî wek serxwebû yanî istiqlalîk wê hebê yanî. Istiqlalîk wê hebê ne Ne girêdayî bê bi tu hizba ve, tu siyaseta ve, tu dewleta ve, tu rejîm, siyasetek xwendinê wek ê dinyayê û alemê tevî di vê wextê anha de, di vê wextê îro roj de. Em vê dixwazin. Em naxwazin ne îdeolojiya me bê xwendin û ne îdeolojiya Hafiz Esed bê xwendin û ne a Abdullah Ocalan bê xwendin. Baş. Baş e gelek spas mamosta Newaf Reşîd. Endamê Serkirdatiya Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê. Silav û rêz bo temaşevanên te carek din. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekê dî bimînin di xêr û xweşî de. Spas.